Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê Şerîet û qanûna anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye, em gihane sûretê Zümer ayeta 41. Ka Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu çi emr û fermanan me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Inna enzelna aleykel kitaba Ya Muhammed muheqeq me nazilî ser te kiriya ev kîtab Ji bo însana û bil heqî bi heqî me ji te re şandiye ya Muhammed. Me bi heqî ev kîtab nazilî ser te kiriya ji bo însana. Yanî ji bo ku însan ji xwe re pê hîdayet bibin, rêya Allah Teala riya rast nas bikin. De êdî femenîhteda kesê ku hîdayet bibê felî nefsî ew ji xwe re ye, menfîeta wê hîdayeta wî ji wî re ye. Lê wemen zalla kesê ku ji riya rast derkeve fe înnema yezillu aleyha ew nefsa xwe ji rê derdixe yanî zerarê li xwe dike û wema ente aleyhim biwekîl û ya Muhammed tu ne Wekîl û hafizê ser wayî got wa bi kotekî û bi zorê bênê ser Îslamê. Wezîfa te teblîx, gotê teblîxê bike. Daha eger hîdayet bû ew ji xwe re hîdayet bê. Wextê ku hîdayet nebû ji rê derkeve ew zirara wî ji wî rê ye. Allahu yeteweffel enfusa. Allah Teala nefsekî yanî şexsekî dimirênê hîne mewtîha. Wextê ku dimirê yanî wexta ku yek bimirê Allah Teala rehî wî distênê. Û dîsa û dimirênê elletî lem temut fî menamîha. Ê ku di xew de nemirê peyre Allah Teala wî jî mirênê. Wextê ku dimirê Allah Teala wî dimirênê. Din di xewê de yanî ew xew jî di wê xewê de Allah Teala dimirênê. Feyumsîku letî qeza aleyhel mewt. Ê ku di wê mirinê de malûm e xew jî weke mirinê ye. Ê ku êdî Allah Teala mirin jê re hukm kiribê di mirinê de di wê xewê de rihê wî distênê. We yursilul uxra û ya ku nexwestibê jî rihê wî diberdê yanî wî ji xew şiyar dike îla ecel musemma heta ecelekî ku zemanê wê were. Naxwe însanê ku Dikeve xew de ev xew jî texlîdekî mirinê ye. Daha gerî de Allah Teala xwest di hêt xew de rihê wî jê distênê û yê ku nexwest wî rihê wî diberdê yanî ji xew şiyar dike ka heta ecelê wî wextê wî were. Ha înne fî zalîka di va tişta de le ayatin gelek delîl û nîşan hene Li qewmin yetefekkerûn, qewmekî ku ji xwe re tefekkurê bike, zanibê ku ew ê ku karê ser vî tiştî naxwe karê ê ku di xew de miho ji xew şiyar bike, karê naxwe piştî mirinê jî miho sax bike. Lê kafir di vêya de tefekkurê nakin. Em ittexezû min dûnîllahî şufaa. Evan kafira ji xeyrî Allah ji xwe re hinek şefaetkar. Girtin. Gotin ewana li cem Allah Teala wê şefaetê ji me re kin. Qul, ya Muhammed ji wan re bêje, Ewelew kanu la yemlikune şeyen, ma wê çawa şefaetê ji we re bikin û tiştek destê wan de nîne. Ne şefaet û ne tiştekî dî. Ya wê çawa şefaetê ji we re bikin? Wela yaqîlûn û ji xwe heya wa kesa ji we nîne ku min îbadetê wa jî dikin. Ya wana evan serok û mezinê dinyayê millet taat û îbadet dike ji wa re ka heya wa ji wa heye? Na, bi tiştekî heya wa ji wa nîne. Ew li mala xwe ne, a li saraya xwe de ne, a li keyf û zewqa xwe ne, heya wa ji wa pê ve tiştekî dî nîne. Û millet jî xwe li ser wa xwe dikuje. Yaw çi heya wî ji te heye? Tu birçî dibê heya wî ji te heye. Tu tî bibê heja wî ji te heye. Tî nexweş bê heja wî ji te heye. Tu çi werê serê te heya wî ji te nîne. Tor tu çi tu derdê xwe jê dibêjê jî xwe ker dikê. Tu ji xwe tu nikarî xwe bigihênî wî. Tu nikarî xwe bigihênî wan. Qul tu bêje lîllahî şefaetu cemî'en. Şefaet hemû xasê bi Allah Teala be. Kes nikare bê izna Allah Teala şefaetê bike. Lehu milku semawati wel arz. Milkiyeta asîman û milkiyeta erdê ji wî tenê re ye. Summa peyre îleyhi turci'un. Hûn ê li wî werine vegerandin. De êdî gelî temaşevanan nîşaneke dî jî ya kafiran. Allah Teala di vê ayeta 45 a ji sûretê Zümer ji me re dibêje. Sûretê Zümer ayeta 45 a. Yanî em ê kafira çilo nas bikin. Dibê we îza zukirallahu wahdehu wexta ku behsa Allah bi tenê tê kirin behsa van îlahê sixta Va Rebbê sixta ku qanûn û nîzama zidê qanûnê Allah Teala çê dikin, wextê ku behsa wan nayê kirin, behsa Allah tenê tê kirin bê La îlahe îllallah. Taxûta red bikin, înkar bikin. Wexta ku qanûn û nîzamê dînê Allah Teala bi tenê tê gotin, îşmeezzet, aciz dibe, nefret dike, bêhna wî teng dibe, Qulûbillezîne la yu'mînûne bil axîretî. Qelbê wayê ku îman û baweriya we bi axiretê nîne wilo aciz dibên, bêhna wan teng dibe. Ev nîşaneke wa ye. Lê we îza zukirellezîne min dûnîhî wextê ku behsa wayê xeyrê Allah yanî wan îlahê wa ji sixte tu behsa wa bikê îza hum yestebşîrûn kêfxweş dibin. Mesela ku tu behsa Allah bi tenê bikê Tu behsa dînê Allah Teala, Îslamê, qanûn û nîzama wî bi tenê bikê, aciz dibê. Qelbê wî wilo nefret dike, bêhna wî teng dibê. Lê wextê ku ne behsa Allah bê, behsa van îlahê wan, qanûn û nîzamê wan, layiqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan û dîn û baweriyê bav û kalê wayê ku çêkirine, wextê ku behsa wê werê kirin, Ha hingî kêfxweş dibin. Fêmû. Ev jî nîşaneke kafir e. Îro ha niha di va televîzyona de, di va TikToka de, di va înterneta de em weeza dikin. Em behsa qanûna Allah Teala dikin. Van kafira aciz dibin. Tamam. Van kafira aciz dibin. Bêhna wan teng dibe. Lê wextê ku behsa dînê wan, baweriya wan, qanûnê wan, layiqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan werê kirin, keyfa wan zaf tê. Fehmo? Em layiqliqê qebûl nakin. Em demokrasiyê qebûl nakin. Em komunîzmê qebûl nakin. Em sosyalîzmiyê qebûl nakin. Welhasilî kelam ji xeyrî îslamê em ti dînî dî qebûl nakin. Mana ku em qebûl nakin, yanî mana wê ne ew e ku em ê wa kafira bi zorê ên kine misliman. Mana wê ne ew e. Yanî em wan heq nabînin. Ji xeyrî îslamê em ti dînê dî em heq nabînin. Em nabê wela ev jî heq in. Ya ma li cem Allah Teala du dîn sê dînê muxalif wê çilo bine heq? Inne dîne inda Allahil îslam. Dînekî tenê qanûneke tenê li cem Allah Teala heye ew jî îslam e. Ê ev dînê Allah û dînê ku însana çêkiriye muxalifê hev a. Ê du tiştê muxalif. Li cem Allah Teala wê çêbê hem reş hem spî. Hem ronayî hem tarîtî bi hev re çêdibin. Heq û batil bi hev re çêdibin. Dînê Allah Teala heq a, dînê însana dînê batil in. Dînê ku însana, qanûnê ku însana çêkiriye batil a. Dînê Allah Teala heq a. Ya ma heq û batil bi hev re çêdibê, têne ba hev. Na. Li cem Allah Teala dînekî tenê meqbûl e. Yanî em ê bêjin dîn di dinyayê de du dîn hene. Dînê Allah Teala heye, İslam, ew heq e û dînê beşerî yê ku însana çêkiriye ew jî dînê batil e. Xilas. Çê nabe tu bê wana dînê wa kesê dî jî heq e. Na, ne heq e tamam. Em wa bi zorê nakine misliman. Lê em ji wan re nabê wala dînê we jî heq e. Gava tu bê dînê we heq e naxwe ma êdî çê nabê tu bibê misliman. Du zid bi hev re nayên. Naxwe Milkiyeta asîmana û erdê ji Allah re ye û hûn ê lê vegerin. Erê. Û wextê ku behsa Allah tenê tê kirin, qelbê wa yê ku îman û baweriya bi axiretê nîne, qelbê wan aciz bê, teng dibê, nefretê dikin û wextê ku behsa îlahê wan werê kirin, keyfa wa tê. Qulîllahumma Bêja bê ey Allah. Ey Allahê min! Ew Allahê ku fatîressemawatî wel erz ku asîman û erd çêkiriye ji tunebûnî, alîmil xeybî weşşehadetî bi tiştê ne li ber çav jî û bi tiştê ber çav jî dizanê. Ente tehkumu beyne îbadîka Ey Allahê min! Tê hukum bikê di nav ebdê xwe de Fîma kanû fî yextelîfûn, wan tiştê ku tê de muxalefet bi hev re kirina, misliman û kafir tên vê dinyayê bi hev re muxalefetê dikin. Êdî ya Rabbî tê nava wa de hukum bikê, tê wa jev safî bikê. Welew enne lillezîne zalemû, Heger ji wayê zalim re ku zulm kirin yanî ji va kafira re hebê, ma fil arzî cemî'en tiştê di erdê de hemû yê kafira bê û we mislihu me'ehu û bi qasî wê pê re hebê. Yanî dinya tiştê di dinyayê de û bi qasî wê ku jê re hebê pê re. Le îftedew bîhî yê waqa tişta bikine fidayî. Min sû'l ezab ji wî ezabê pîsê cehenemê yewmel qiyametî, roja qiyametê. Yanî roja qiyametê evê kafir, evanê zalim ku zilm li xwe kirina, yanî qanûnê Allah Teala qebûl nekirina, zilm li xwe kirina. Zilm çawa li xwe dike? Însan gelo zilmê li xwe dike? Belê. Gava tu bibê kafir, tu guneha bikê, tu bêemrî Allah Teala bikê eva te zilm li xwe kir. Lewra tê nefsa xwe di agirê cehenemê de tê bibê sebebê şewitandina wî. Ezabdana wî ava te zulm li xwe kir. Hayde vanê zalim, vanê kafir. Heger ku dinya û bi qasî tiştê di dinyayê de ji wa re bê, ji bo ku xwe ji wî ezabî xilas bikin wê kine fidayî. Yê bê bila vana hemû fidayî bin hema em xwe ji vî ezabî xilas bikin. Lê belê fidayî ji wan nayê qebûlkirin. Û we beda lehum minallahi û ji wan re zahir dibe ji teref Allah ve ma lem yekûnû yehtesîbûn tiştê ku qet û qet hêvî û zen nedikirin ew ê ji wan re zahir bibe. Yanî wa hêvî nedikir ku halo cennet heye, cehnem heye, ezab heye, hîsab heye, sîrat heye. Wa wilo zen nedikir. Êdî ew tiştê ku zen nedikirin wê Allah Teala ênê ber çavê wan. Êbê aha vaya. We digot cehenem nîne. We înkara cehenemê dikir. Aha de bixwin. We digot agir nîne. De bixwin. Û we beda lehum û ji va kafira re ji va zalima re xuya dike seyîatu ma kesebû. Gunehê wan tiştê ku kirin yanî cezayê wa gunehê ku di dinyayê de kirin cezayê wa ji wan re xuya dibê. Wa haqa bîhim û bi ser wa de tê ma kanû bîh yestehzîûn. Ew ezabê ku henekê xwe pê dikirin ew ezab ser wa ditê roja qiyametê. Çi neqencî û nebaşî û zulm û kufr û şirka ku li dinyayê kiribin roja qiyametê ji wa ve xuyayî dibê. Ji wa re zahir berçav dibê. Û ew ezabê cehennemê ku henek û tinazê xwe pê dikirin ew ê bi serê wa de werê. Feîza messel însane zurrun wextê ku zerarek, tengayî, nexweşî, belakek bi serê însane de tê deana. Dua ji me dike, hawara xwe digihênê me. Lê summa îza xewwelna xewwelnahu nî'meten Mînna wextê ku ji cem xwe me nî'metek, me qencîkek lê kir, qala dibêje innema utîtu ala ilmin. Ew ya ji min re hatiya min zanîbû. Yanî ev min zanîbû yanî min heq kiriye ez layîqê vê me. Ya ku bela jê re tê, bela tê serê wî, hawara xwe digihênê ma. Lê goyî de em nîmetekê, qencikê lê dikin, o dibê ev ya bi zanebûnî ji min re hatiye, yanî ev. Yanî min zanîbû ku ev qenciyê ji min re ê, yanî min heq kiriye, ez layîqê vê ma. Îdî Allah Teala dibê ne wilo ye, bel hiye fitnetun. Ew îmtîhane ye. Ava ku min da te, Ew îmtîhane ye. Welakinne ekseruhum la ya'lemun zehfê însanan nizanin. Zehfê însanan nizanin, nizanin. Meze zehfîtî her tim Allah Teala behsa wan bi neqencî, bi nezanî dibe zehfê însanan nizanin, zehfê însanan kafir in, zehfê însanan muşrik in. Yanî dibe ku em li pey zehfiyê neçin. Yaw nebe hemû kes halo ye. Yaw em ê bê filan tişt haram e neka. O yê bê hemû kes wilo ye. Ya ma goyî dê hemû kesî ew tişt kir, mana goyî dê ew tiştekî rast e. Hindik însan vî tiştî bikin yanî mana ew tiştekî pîs ê bêqîmet e? Na. Mana wê na we. Em ji qîza xwe re dibê heyra qîza min vê cilê li xwe neke û ev qiyafet ne qiyafetê misilmanan e. Çi cewabê didê me? Ê dibê pana hemû kes wilo ye. O dibê hemû kes wilo ye. Allah Allah. Ya ma di İslamê de quraleke wilo heye? Ma İslamê gotiye gava hemû kes wilo bê tu jî wilo ba. Na. Allah Teala qanûn şiyaniyet bê biya qanûna min bike. Negotiye tu jî li zehfiyê mêzine eleqa wilo nîne. Em ê bê eyra faîzê nekişêne. Qirêdiyê nekişêne. Ê dibê xaniyê min nîne. Ê bila xaniyê te nebe. Ya ew dibê ne dinya alem bûlo bûwe xwedî xanî. Her kes dikişêne. Ê ya ma ku her kesî qirêdî faîz kişand. Xanî ji xwe re pê kirî. Ma êdî êdî helal dibê. Allah Teala qey gotiye gava te her kesî wilo kir tu jî karê wilo bikê. Na. Tiştekî wilo nîne. Fêmû? Qed qaleha ellezîne min qeblihim Vanê beriya wan jî eynî wilo got. Yanî ne va kafire tenê. Kafirê beriya wan e jî eynî wilo got. Lê fema aghna anhum ma kanu yeksîbûn Ew tişta ku bi dest xistina tu feyde neda wan. Ew tişta ku bi dest xistina tu feyde neda wan a. Tamam. Êdî feasabehum bi ser wa de hat seyîatu ma kesebû. Cezayê wa tiştê wa gunehê ku kirin cezayê wa bi ser wa de hat. Wellezîne zalemû min haulâî Ji van kafirê vî zemanê pêxember jî aleyhîsselatu wesselam ê dewra pêxemberî heta qiyametê Ê zalimê ji vana jî seyusîbuhum wê bi ser wa de were seyîatu ma kesebû nebaşî yanî ezabê wa gunehê ku kirin. Ezabê wa wê çi bibê? Wê bi ser wa de were. Wa ma hum bîmu'cizîn ew nikarin xwe ji nav ezabê me xwe ji lepê me xwe xilas bikin. Nikarin xwe xilas bikin. Ewelem. ya'lemu Ma qey nizanin. Ya ma qey nizanin ku ennallaha yebsutur rizqa Ma qey nizanin ku Allah Teala rizq fereh dike, fereh dike, fereh dike lîmen yeşa ji ê ku bixwazê re. Ya bê Allah Teala ji kê re xwest rizqê wî fereh dike çi misliman be çi kafir be ferq nake. Ev ji bo îmtîhanê. Û we yeqdîru û teng jî dike ji kê re bixwazê yanî Allah Teala kê bixwazê wê rizqê wî fereh ke û kê jî bixwazê wê rizqê wî teng ke hindik ke yanî ferehkirina rizq û tengbûna rizq yanî zêdebûn û kêmbûn ew jî îmtîhanê ye. Înne fî zalîke le ayatin li qewmin yu'mînûn. Qewmekî ku îman û baweriya wî hebe di vir de wê ders û îbretê bigire. Yanî bila nebêje wala ev zengînî ji qenciya min e, ji başiya min a zî qenc û baş im. Yanî Xwe Teala ji xêrê re daye min. Na, ev îmtîhanê ye. Û bila nebê wala û feqîriya min jî heger ez jî feqîr im, çima jî ne weke xelkê me erebê min îne, xaniyê min îne, nizam çî min tune, dikanê min, fabrîqeyê min nizam çî min tune ye. Yaw nebê çima tune ye. Eva te Xwe Teala te bi wilo îmtîhane dike û yê dî bi wî şiklî îmtîhane dike. Bila em zanibin ku îmtîhane ye. Qul tu bêje ya Muhammed, Bê ya îbadiyellezîne ame esrefû ala enfusihim, Ey ew ebdê min ê ku neheqî li xwe kirine, yanî gunehkarî û zulm li xwe kirine, ey ebdê min ê ku gunehkar, la teqnetû mîn rehmetîllah, ji rehma Allah Teala bêhêvî nebin, hêviya xwe ji rehma Allah Teala qut nekin. Çima? Înnallaha yexfiru zunûbe cemî'en, Allah Teala hemû guneha efû dike. Ê ku tobe bike. Ji şirkê. Yanî heta ku li vê dinyayê sax bê, bê çiqa guneh kiribin. Ya û ji şirkê û kufrê meztir guneh nîne. Welo muşrik bê, welo kafir jî bê. Êdî dev ji mislimanekî ku zina kiribê, eraq vexwaribê, ez ji te re bêjim çi jî kiribê yanî qumar bê, faîz bê yanî welhasil limêj nekiribê, rojî negirtibê, dizî kiribê, qetil kiribê, çi jî kiribê ji xwe êdî gava tobe bikê Allah Teala ji xwe efû dike. Ê kafir jî bê ku li vê dinyayê tobe bike, kelîma şehadetê bênê, poşman bibe Allah Teala wa gunê wî hemû efû dike. Wextê ku êdî ew ê kafir tobe nekirî û mir, li ser kufrê mir ew êdî efwa wî nîne. Lê mislimanê gunehkar tobe nekiribê û mirbê ya misliman e, di heyata xwe de li mêj jî nekiribê, di heyata xwe de rojî jî negirtibê. Ya baweriya wî heye bi Allah Teala, bi kîtabê, bi Quranê, bi Muhammed aleyhisselatu vesselam baweriya wî heye û bawer dike ku li mêj û rojî, hec û zekat ferz e. Zina heram e, îçkî heram e, qetil heram e, dizî heram e, faîz, qumar yanî heram e. Îtîrazê nake. Helalê Allah Teala helal qebûl kiriye û heramê Allah Teala jî heram qebûl kiriye. Lê belê nefsa wî wî sewqî ser guneha kiriye û gunehkarî kiriye. Welew tobe jî nekiribê roja qiyametê halê wî yê çawa bê? Halê wî yan wê Allah Teala wî ceza bike Bê çiqas ceza jê re xwest wê cezayê wî diyê de û wî bişêne cenetê. Yan jî karê bê ji binî jî ez ceza nadimê de û tobe jî nekî ez ê wî efû bikim. Yanî misliman hey taliya talî wê çê cenetê. Çiqa gunehkar jî bî. Lê kafir ti carî cenet jê re tune ye. Ebedul ebed ew ê di cehenemê de bê. Ew ê ebedul ebed cehenemê de bê. Inna Allah la yexfîru en yuşreke bî, Allah Teala efû nake ku şirk jê were neçêkirin, lê we yexfîru ma dûne zalîk, lê ji xeynî şirkê efû dike ew jî lîmen yeşa, ji kê re bixwaze wî efû bike. Yanî mislimanê çiqa gunekar jî bê gava Allah Teala jê re bixwaze wî efû bike, nexwaze efû nake. Ve enîbû îlâ rabbîkum û vegene ba Rabbê xwe ve. Ve eslîmû û teslîm bibin jê re. Ve eslîmû lehu ji Allah re teslîm bibin. Min qeblî en yatîyekumul ezab beriya ku ezab ser we de were. Û sima peyre la tunsarûn hûn alîkarî ji we re nayê kirin yanî hûn ji wî ezabî nikarin xwe xilas bikin. Fêhmû? Mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê di nava Benû Îsraîliya de. Pîrekeke zinakar hebû û careke dî jî dibê zilamekî zinakar hebû yanî du cara ev mesele qewimiya. Zilamekî zinakar e lê berê ehlê îmanê ye, mislimanek e. Di dewra wa pêxemberê Benûsraîliya de îman bi wî pêxemberê zemanê xwe aniye, bi wê kîtaba zemanê xwe aniye. Bawermend e, misliman e lê belê zinakar e. Zina kiriye. Rojekê tî dibê diçê xwe di berdê çalekê de avê vexwê. Dibêjênê ku vaye sekê ji têhna ew jî tî bûye û bostekê zimanî wî derketiye û helhela pê ketî. Lê wela ev sa tî bûye ka ez ê çim av nêbidimê de. Xwe di berdê çalê di şekala xwe de avê didê wî sayî. Allah Teala wê qenciya wî jê qebûl dike û wê gunhê zinayê wa gunhê wî hemû efû dike wî dike cenetê de. Piştî ku Misliman e Allah Teala da xatirê ew gunhê wî da xatirê mesela wê ava godayî sa. Ha. Carekê eynî pîrekek jî wilo qewimî ye di zemanê Ben Îsraîlîya de. Pîreke Misliman e, ehlê îmanê ye lê belê zinakar e. Ew jî eynî wilo dimêzêne ku va sekê tî ye li dora bîrekê li dora çalekê diçê û tê. Ew pîrek xwe di berdê çalê de bi şekala xwe avê didê wî seyî, dibê wela ew pîrek jî tî bûye, dibê çawa ku ez jî tî me ev sey jî tî bûye. Ew pîrek a misliman e lê zinakar e, gunehkar e. Avê didê wî seyî, Allah Teala wê qenciya wî jê qebûl dike û gunehê wê pîrekê hemû efû dike wê dike cenetê de. Ava însanekî misliman welew çiqa gunehkar jî bê mo nizanê ka Allah Teala wê mo bidê xatirê kîjan xêra ku te kirî, kîjan qenciya ku te kirî. Mana wê nawe nexwe însanek bê wela ez ez ê guneha kim, ez mêj nakim, rojî nagirim, ez ê eraqê bixwim, zinayê bikim lê wela ez ê carê alîkariyê xizmetê ji xelkê re kim. Mana wê ne ew a. Yani bila şeytan bi wî şiklî me nexapênê. Tê ferzê xwe jê ênê cih, tiştê heram jî xwe jê dûr bika û tiştê xêr jî emelê salih jî bika, dê dî Allah Teala êm ho dê xatirê kîjanê em nizanin. Û dîsa mana wê nabe însanekî kafir jî bê, lê ji ber ku hal û qencî xizmet ji însanan re kiriye naxwe wê Allah Teala wî efû bike yê wî kê cenetê de na mana wê jî nawa. Mimkin. Mana wê nawe yanî wekî ku wilo ya naxwazî eraqê vexwim ez ê zinayê kim ez ê diziyê kim û ez ê çim qedehek av dime sekî wê Xwedê min efû ke na mana wê nawa. Mana vê, însanekî misliman bê welew çiqa gunekar jî bê, Allah Teala hey taliya talî wê bê cenetê. Ya wî bi timametî efû kê yan jî aha halo dê dê xatirê heger qencî ke wî kiriye. Însanekî ku misliman bê lê welew çiqayî gunekar jî bê tu nikare bê wela ji sedî seda bê herê cehenemê cezayê xwe bûrênê ya belkî xwe Teala wî efû bikê. Lê ê kafir ku miribê ji 100% Em ê bê ew ê herî cehenemê. Însanê kafir go mir, ew 100% ew cehenemî ye. Tu karê bêjî ev ê kafir wê herî cehenemê. Lê ev ê mislimanê gunehkar, welew çiqa gunehkar jî kiribê, li mêj jî nekiribê, rojê jî nekiribê, dizî jî, eraq jî, qetil jî kiribê, zina jî kiribê. Tu nikarê bê wela cenet jê re nîne. Na! Wilo çê nabê. Ew ê herî çê cenetê. Tu nikarî bê îleh çê cehenemê jî. Belkî Allah Teala wî efû bike. Pêmo. Û wettebi'û û bi ey gelî ebdê min bibine tabi'ê ehsene ma unzîle îleykum min rabbîkum tişta herî xweşiktir Tişta ku ji cem Rebbê we ji we re hatiye, yanî ev kîtaba ku ji cem Rebbê we ji we re hatiye ya herî xweşik û spehî ev e, li pey wê herin. Min qeblî en yatiyekum el ezabu bexteten, berî ku ji nîşka ve bi derbekê de ezab ser we de were, we entum la teş'urûn, û heya we jê nîne û ezab wê bi ser we de were. Hê ku ew nehatî, vegerin, bibine tabi'ê vê kîtaba tişta qenctir ku ji cem Allah Teala Rebbê me hatiye. Naxwe ecele bikin, berî ku en teqûle nefsun, berî ku şexsek bêjê ya hesreta, hey kul û derd û poşmanî, ala ma ferretu fî cenbillahî. Li ser wî tiştê ku min kêmayî û texsîratî kiriye di îbadetê Allah Teala de min kêmayî û nuqsanî kiriya, hey poşmaniya min, hey xisar li min. Hey ku wilo negotî, naxwe bibine tabi'ê vê kîtabê, vê anayasayê. Ve în kuntu lemînes-saxirîn û muheqeq min henekê xwe bi dînê Allah Teala dikir. Yanî hê negotî ax kul û derdê, ax poşmaniyê ku min ji bo ku henekê xwe bi dînê Allah Teala dikir û min texsîratî û kêmayî kir. Yanî min îbadet ji Allah re nekiriya, wey poşmanî li ji min e. Hê ku ew roj nehatiya, vegerin. Ew yan jî teqûla, beriya ku ew şexs bêje, Lew ennellaha hedanî lekuntu minel mutteqîn. Wela ku Xwedê Teala ez hîdayet kiribama, ez jî ez ê bibame ji mutteqîna. Ê de Xwedê Teala te hîdayet kirî, yanî pêxember û kîtab ji te re şiyand, de bila te îman anîbana. Ew teqûla, beriya ku ew şexs bêje, hîne teral ezab, wextê ku bi çav ezab dikeve, dibê lew enne lî kerreten, xwezî vegerek, xwezî vegereke min e bal dinyayê ve hebana, fe ekûne minel muhsinîn, ez ê bûbame ji bawermenda ji qencîkara, min ê îman anîbana qencî kiribana, yanî qencî yanî min ê îman û îbadet îman anîbana. Qencî ne ew e ku tu xwarinê bidê xelkê. Tu pera alîkariya xizmetê qencî ew a, tu îmanê bêne emelê salih bikî. Ê di nava îdî wî emelê salih de piştî ku te îman anî, bawerî bi Allah Teala û dînê wî, pêxemberê wî, kîtaba wî te bawerî anî, îdî ew Allah Teala dibêje dibê îdî xizmetê jî ji însanan re bike. Lê bê îman, bê ku tu îmanê bênê, tu çiqa xizmetê ji însanan re bikê jî roja qiyametê ew te xilas nake. Yanî însanekî kafir bê, Welo bi qasî giraniya dinyayê zêr, mal, mulk, pere, xarin, cil, xwarin dewê dabê feqîra, dabê însana, ewqa xizmet jî ji wan re kiribê, roja qiyametê feydê nadiyê de. Xilas nabê. Ew cehnemî ye. Tamam. Dibê ku Allah Teala ez hîdayet kiriba ma ez jî ez ê bûba me ji ehlê teqwayê. Îdî Allah Teala dibê be bela qed caetke ayatî. Welo nebêje ayetê min ji te re hatin. Kîtaba min, qanûna min ji te re hat. Fekezzebte bîha. Te wal virrê qulban. Westekberte te xwe qurre kir. We kunte mînel kafirîn û tu bûyî ji kafiran. Fêmbû? Ha niha di va televizyona de, di va înterneta de em dengê Quranê, ayetê Allah Teala ji hinek însanan re dixwînin. Em ji însanan re dixwînin. Ew însan çi dikin? Zehfê wan însana henekê xwe pê dikin, xwe qurre dikin, qebûl nakin. Fêmbû? Û tu bûyî ji kafira. Ve yewmel qiyametî roja qiyametê terellezîne kezebû alallah tê bibînê wayê ku vir li ser Allah Teala kirina tê bibînê ku van zalima va kafira va muşrika wucuhuhum musweddetun rûyê wa wilo reş reş û tarî bûya tê wilo bibînê. Eleyse fî cehenneme meswen lilkafirîn lilmutekebbirîn Ma di cehennemê de cih ji vayê kafir re ê ku xwe qurre kirin îman neanîna ma cih ji wa re nîne? Belê cih ji wa re heye. Ve yuneccîllahu Allah Teala ji cehennemê xilas dike ellezîne teqew. Ê ku teqwayî kiribin, wa ê ku teqwayî kiribin yanî xwe ji şirkê û kufrê xwe dûr kiribin, Allah Teala wa ji cehenemê diparêzê bîmefazetîhim digel ku cenetê jî wa dê qezenckirin. Ji xwe wa ji cehenemê xilas dike û bi ser de jî cenetê wa dê qezenckirin. Û la yemessuhumus-sû Ti ezab dest nadê wan a, wela hum yehzenûn û xemgîn û mehzûn jî nabin. Xemgîn û mehzûn jî nabin. Allahu xaliqu kulli şeyin. Allah xaliqê hemû tiştî ya. Yanî hemû tişt Allah Teala wî xuliqandiya. Ve huve ala kulli şeyin wekîl, Allah Teala hafizê li ser hemû tiştî ye. Yanî kontrola kaînatê a hemû tiştî di bin destê Allah Teala de ye. Lehu meqalîdus semawatî wel arz. Mefteyê xezînê erd û asîmana ji Allah Teala re ne. Wellezîne keferû bi ayatîllahî Ewanê ku bi ayetê Allah Teala kafir bûne, yanî ayetê Allah Teala red û înkar kirine, habanê wilo ulaîke humul xasîrûn ew di xisarê de ne. Mesela Allah Teala şikere şikere dibêje. Heyra min dibê kafir naçine cennetê. Kafir wê hene cehennemê. Dibê ma tu çima wilo dibêjî? Ya ey kafir no. Hûn vay ayetê Allah Teala vê qanûna Allah Teala hûn qebûl dikin an na? Dibê na wala em qebûl nakin. Ya ders dikevina şikere şikere henekê xwe û tinazê xwe pê dikin. Henekê xwe û tinazê xwe pê dikin. Ê Allah Teala dibê ê ku ayetê me red bike Qebûl nekeyt be ew di xisarê de ne. Yanî wê hene cehenemê. Eve yanî wê qasî rehet yanî. Lê ve yunecillahu lezîne teqew. Ê got teqwayiya Allah Teala kirbin ewane Allah Teala wa ji cehenemê diparêzî. Tamam. Qul dibêje ya Muhammed, Efegeyrallahi te'murûnî e'budu eyyuhel cahîlûn. Ey cahilno! Qey ma hûn emrê min dikin ku ez îbadet û taet ji xeyrê Allah re bikim? Yanî hûn emrê min dikin ey cahilno, ey nezanno. Hûn emrê min dikin ku ez rabim ji xeyrî Allah re, ji hinek însanê weke xwe re ez îbadet bikim. Yanî ez ji qanûna Allah Teala re teslîmiyetê nekim, ez ji qanûn û nîzam û destûra Allah Teala re, dînê Allah Teala re ez teslîmiyetê nekim, ez herim ji qanûnê xeyrê Allah re, ji qanûnê însanê weke xwe re ez teslîmiyetê bikim, ez îtaetê bikim, îbadet bikim. Ey cahilno! Qul dibêje ya Muhammed, Efegeyrallahi te'murûnnî? Qey xeyrî Allah re hûn emrê min dikin ku e'budu ez îbadet bikim? Eyyuhel cahîlûn. Ey cahilno. Naxwe mezin ji vê ayetê jî çi hate fêmê gelî mislimana? Mezin e Îslam, Quran ne hema behsa li mêj û rojiyê tenê dike. Mezin e gelî mislimana vê jî zanibin. Kî Berê me bidê qanûna xeyrî Allah Teala, ew cahil e. Kî dawa te bike bal qanûnê beşerî ve, bê were hakimiyetê qanûnçêkirinê bide însanne weke xwe, Ji qanûnê Allah Teala re, Îslamê re, Quranê re teslîmiyetê neke, here qanûnê însan ne weke xwe qebûl bike ew cahil e. Mezin Allah Teala ji wan re gotiye ey cahilno. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Efegeyrallahi te'murûnnî Ma qey ji xeyrî Allah re hûn emrê min dikin ku ez îbadet bikim ey cahilno. Ê niha însanê dinyayê hemû dibê layîqliq, layîqliq, demokrasî û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm û kapîtalîzm û komunîst, sosyalîst, filahtî, êzîtî, mecûsîtî, yehûdîtî, hîndûîzm, şîntoîzm. Hew ji xeyrî Allah Rabbê alemê ku em xuliqandina, gava em tî dibin em ava wî dibexwin. Yaw çawa ji xeyrî Allah re ez herim însanekî weke min ez jê re koletiyê bikim, ez qanûn û nîzamê wî qebûl bikim, îbadet jê re bikim. Îbadet mana wê ev a. Te qanûnê kê li xwe qebûl kir mana tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rabbê xwe tu jê re îbadet dikê mana wê ev a. Ey cahilno! Mezene dîsa cewaba wê sualê hat. Her tim dibêjin ya dibê ma kafirê ku li vê dinyayê xizmet ji însana re kiribê, qencî kiribê, xwarin û cil û pere dabine însana, ma gelo ev ê herê cenetê an naçê cenetê? Ew qenciya ku li dinyayê kirî gelo wê feydê jê bibînê roja qiyametê an na? Ava cewaba. Ava cewaba wê. Dibê weleqed uhiye ileyke. Allah Teala dibê wellahî ya Muhammed ji te re wehî hatiya. Me ji te re wehî şandiye û ilellezîne min qeblîk. Û ji wa pêxemberê beriya te re. Me wehî ji te re jî şandiya û ji va pêxemberê beriya te re jî me ev gotiya. Leîn eşrekte wellahî heger tu şirîka çêkê. Leyehbetenne emeluka. Emelê te wê bişewtê te çi kiribê li dinyayê. Te çi qencî, başî, xizmet, alîkarî, silê, rehmê ya û te çi kiribê jî emelê te wê bişewtê we letekûnenne minel xasirîn. Û wellahî tê bibê ji wayê got xisarê de ne. Yanî yê ku zerar kirine yanî tê herê cehnemê. Mezin Allah Teala sê cara sûnd xwariye, sûnd xwariye. Însanê ku şirîka ji Allah re çêkê, yanî qanûnê Allah Teala qebûl nekê, heqê hakimiyetê ji Allah Teala bistênê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah Teala bistênê bidê însanekî weke xwe. Îlehtê û Rebbîtiyê ji xeyrî Allah bidê însanine weke xwe, ew dibê muşrik. Emelê wî wê bişewitê û di roja qiyametê ya wê bibe ji wayê ku hat xisarê de ne. Yanî wê herê cehennemê. Emelê wî hemû dişewitê. Ew bes êdî vê dê fêm bikin ya. Hê jî yaw dev ji kavira berde mislimanê me yî cahilên nezan. Hê jî yaw dibê dibê wala kafira ceyran çêkiriye mesela telefon çêkiriye erebe çêkirine va kafira ev xizmet Ev cîhaz û sineet û teknolojî çê kiriya dibê ew jî wê hene cenetê Xwedê ji wan razî bê. Na! Xwedê ji wan ne razî ye. Allah Teala wan nake cenetê de. Şertê cenetê negotiye bila li dinyayê xizmet kiribê tamam wê bimê cenetê. Gotiye şertê cenetê dibê ku te îman û bawerî bi min û kîtaba min pêxemberê min te anîbê. Gava te kîtaba min, dînê min, Qur'ana min, pêxemberê min te red kiribê, te înkar kiribê, ev qe qenciyê dî dişewitê. Yaw qencî ne ew e ku tu xwarinê bidê, qencî ew e ku tu Rebbê xwe re teslîm bibê. Ê ji xwe gava te îman bi Rebbê xwe anî, êdî îman, îslam Rebbê te dibêje dibê xwarinê, êdî dibê qenciyê li xelkê bike. Qey heta tu qenciyê li xelkê bikê qey gere tu bê kafir? Qey ku tu misliman bê, mislimanekî heqîqî bê, mu'min bê, qey tu nikanê qenciyê bikî? Ez vê mînakê her tim dibêjim ez ê dîsa bêjim. Ana dewletek, dewlet, her dewletê dinyayê hinek kesa dikê memûr ji xwe re. Wa dikê qedroyê de. Newlo li hemû dewleta memûr hene newlo memûr. Memûrê dewletê, qaymaqam, walî, nizam çi rutbe. Generalê eskeriyê dewlet wê kê bikê wa qedrwa xwe û memûrtiya xwe û rutbe û meqam û qoltix û meqama bikê de ê got ji wê dewletê re rast bê, sadiq bê, li ber wê dewletê nerabûbê, neyartî pê re nekiribê, heqaret lê nekiribê, serî li ber wê dewletê nerakiribê, dewlet yê wî kê memûrê xwe, qedrwa xwe, meaşê xwe, rutbe û meqam û qeymeqam û walîtiyê wê bidî de. Newlo. Lê wextê ku ew însan li wê dewletê de wê dewletê qebûl neke, qanûna wê qebûl nekiribê, beyraqa wê, eskerê wê, polîsê wê, mehkema wê, filanê wê heqaret kiribê, qedr û qîmet jê re nekirtibê, ew dewlet ji xwe qenciya lê nake, ji xwe wî nake memûrê xwe, bi ser de jî yê wî bikuje, yê wî ceza bike. Ji serê wî perçiqênê ne wilo ye. Hemû dewletê dinyayê me ne wilo ne. Belê. Nabê wele ka nabê wele ka ji însana re î qenca ne î qenca li wê namêzênê. Yaw tu ji însana re tî çiqa qenc jî bê. Gotî ji dewletê re ne qenc bê, dewlet yê te ceza kê te bikujê. Heyra ey dewlet, erê erê ez ji te re neyê qencim, erê ez neyarê te ma, erê keyfa min ji te re nayê, erê ez qanûna te qebûl nakim. Lê mêzêna xelkê vî bajarî zehf hej min dikin. Min zehf qencî li ehlê vî bajarî kiriya. Dewlet wê dirê fêm qebûl nake. Allah Teala jî dibê heta ez o bikime cenetê de, ha mêzan vê jî bêjin. Wî de ew dewlet însanekî weke te ye. Ew dewlet jî însanekî weke te ye. Serokê wê dewletê dibê ku tu li ber min rabê ez ê te ceza bikim. Tu ne mecbûr î qanûnê wî qebûl bikê jî. Lê Allah Teala tu mecbûrî qanûnê wî qebûl bikî. Divê ku tu îmanê bi min û pêxemberê min û kîtaba min û roja qiyametê û melaîketa tu bênê, tu îman û bawerî pê bênê û tu ji qanûna min re tî teslîm bê, ez ê te kime cenetê de. Şert ev e. Îman û emelê salih. Gava îman nebê ev qat tiştê dî tişta wotê. Xilas ya vê dilê fêm bikin îdî. Însanê kafir çê nabê tu bê wela rehma Xwedê lê bê çê cenetê. Xwedê jê razî bê. Însanê kafir jê re dua bike ya Rebî wan hîdayet bike ser çava. Kafir e hêj sax e. Sax e. Bê ya Rebî va kafira hîdayet bike bêne ser dînê heq. Hîdayetê bike nesîb ji wan re jî. Lê piştî ku li ser kafirtiya xwe mir û şûnda çê nabe ku tu jê re dua bikê çê nabe çê nabe çê nabe ya. Tu bê Xwedê rehma xwe neke cihê wî cenet bê çê nabe ya. Naxwe ya Muhammed ji wan re bêje, Ma qey hûn emrê min dikin ku ez rabim ji xeyrî Allah re îbadet bikim ey cahilno? Naxwe ji kê re? Belillaha fe'bud. Ji Allah tenê re îbadet bike. Yanî teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê Allah Teala tenê re bike. Ve kun mîne şakirîn û bibe ji wayê ku şikrê Allah Teala dikin. Şikir çi ya? Got îman û baweriyê pê bênê û tu her nîmeta ku Allah Teala daye tu di cihê wê de, di helalî û riza wî de tu bişixulînî. Wa ma qederullaha heqe qedrihî Van kafira qedrê Allah Teala negirtina heqîqî heqê qedrê nedanê de. Erê kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin tamam. Mezina. Dibê heye ev yek. Dibê wî erd û asîman çêkiriye tamam ev di du. Dibê ew baranê dibarênê ev sisê. Ew geya û şînî û dexlê û tartewla û taam û fêkiya şîn dikê erê. Ew dikê şev ew dikê ro erê. Tamam meze vê de înkar nakê. Êdî qedrê Allah Teala ne di va tişta tenê de ya. Qedrê Allah Teala ew a ku tu îlehtiya wî jî tu qebûl bikî. Ji wî pê ve tu îleh nînin. Bê çawa ji wî pê ve xaliq, yaratıcı, ê ku çêkirê bê çawa ji wî pê ve xaliq nînin, ji wî pê ve îleh jî nînin. Îlehtiyê jî bide wî tenê. Îleh mane wê çi ye ku qanûna çêdike, yê ku emr û fermana dike. Yê ku heqa mo emr û ferman û qanûn û nîzamê wî qebûl bike, tu vê heqî tenê jî tu ji Allah bistênê, dîsa te qedrê Allah negirtiye, tu bûyî kafir. Ya û tu hemû pêxembera qebûl bikê, tu yek tenê pêxember înkar bikê dîsa tu bûyî kafir. Tu hemû kîtabê Allah Teala tu qebûl bikê, di nava wê kîtabê de herfeke tenê, mesela tu Quranê qebûl dikê lê di nava wê Quranê de herfeke tenê tu bê awil û herfekê, elîf, Ez ê elîfekê, wawekê, cîmekê, a vê cîmê ji vir, ez ê vê herfa cîmê bavêjim ez vê qebûl nakim. Tu bûyî kafir. Quran hemû ser seraser çava lê ya ev elîfa vê dirê, ew cîm, ew bê, ha herfeke tenê wela li hesabê min nayê. A vê herfê ez ê ji vir bavêjim. Xîşkê ser bidim, ez ê jê bibim, tu bûyî kafir. Xilas, te qedrê Allah Teala negirt. Wa ma qederullaha heqe qedrih. Heqê Allah Teala qedr û qîmetê wî weke ku Allah dixwaze nedanê de. Wel arzu cemî'en qebzetuhu û erd hemû di bin kontrola wî de ya, di bin zebt û rebta wî de ya. Yewmel qiyametî roja qiyametê. Yanî roja qiyametê erd hemû di bin kontrola wî de ya, di milkê wî de ya. Wessemawatu metwiyatun biyemînihî û heft tebeqa asîman jî wê li wene komkirin bi qudreta wî. Subhanehu we teala emma yuşrîkûn. Î pak û paqij a, î munezeh a û î bilind û mezin a ji wan tiştê ku jê re dikine şirîk. Ya ku şirîka jê re çê dikin, Allah Teala î ji va şirîka î dûr e. Fêmû. Belê gelê temaşevana em ê li vê derê navberekê bidin dersa xwe ya Quranê. Ji sûretê Zümer em gihane ayeta 68. Belê gelê temaşevanan. Em ê li vê dê Facebooka xwe bidine sekinandin lê em ê TikTokê berdewam bikin. Gelê temaşevanan em ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.